Dem xweş temaşevanên Çarpel Medya. Ez li ser navê malbata Çarpel Medya silav û rêzgirtinên xwe ji we hemî temaşevanên Çarpel Medya re pêşkêş dikim. Ez hêvîdar im vê demê û pêşeroja me bi geş û xweş derbas bibe. Ev ê hefteyê jî em ê li gorî rojeva ku welatê me, netewa Kurd û Kurdistanê têkildar e, em ê bi hevdu re sohbetekî bikin bi xêr û xweşî. Êvar baş temaşevanê hêjan ez jî bi xemgînîkî dixwazim dest bi vê bikim ku îro bi rastî min bi xemgînîkî gelekî mezin bihîst ku hevalê min î 40 45 salî Mihemed Voral çûye ser dilovaniya Xwedê. Bi rastî ew kedkarek doza Kurdistanê bû belkî di vî dora 50 sal e ji bo doza Kurdistanê her ku îmkan û derfeta wî çêbû çi jê hat kir Ji vê derê, ji vê gava, ji wî ra, ji malbata wî ra, heval û dostê wî ra û ji temamiyê Kurdistaniya ra sersaxî dixwazim bira ciyê wî bihişta Kurdistanê be. Û ji we ra jî silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Hêvîdar im em ê bi hev ra îşev 45 deqê baş derbas bikin. Rehma Xwedê li Kak Mihemed be, ez hêvîdar im malbata wî, dost û hevalê wî serê me hemiya sax be. Têkoşerên doza Kurd û Kurdistanê yeko yeko ji nav me diçin. Em hêvîdar in ku şûna wan em karibin dest di demên lezgîn de bigirin û ew hêvî û daxwazê wan em karibin pêk bînin, têkoşîna wan em bidomînin. Rêya herî pêrûz ku meriv hest û helwestê wan karibe ber bi pêş ve bibe û pêk bîne. Gelê temaşevanan hûn dizanin rojev her germ e û Rojhilata Navîn û taybetî welatê me her roj bûyerên teze û bûyerên nû derdikevin holê. Heta meriv bi rojevê re carna nagihîje ku hemî bûyer û kiryara karibe şirove bike. Lê îro jî bêguman hefta çûyî me ew ê nekir ji ber pirsgirêkên taybet me sohbetê pêk nanî. Di vê navberê de tiştê ku li Bakurên Kurdistanê herî diqewime ev meclisa ku komîsyona ku di meclisa Tirkiyê de hatibû avakirin navê komîsyonê her çend Komîsyona Biratî û Yekîtî û Niştimanî û nizanim çi pêva dikirin lê ji aliyê dewletê ve her tim bê ku şaşî têkeve her tim komîsyon a Tirkiyeya bê teror bû. Vê dawiyê lê zêde hat kirin ku herêma bê teror yanê dewletên derdorê jî ê bê teror. Ger her çend Abdullah jî di vê nameya ku do diyar kir 27 mehê de ewî jî evê teyîd dike yanî ev dan û sendin û têkilî û ew ê ji bo herêmê ne ji bo Tirkiye tenê ye entegrasyona ku dixwaze demokrasiya ku dixwaze ji bo herêmê ye. Meclisê ev nêzikê şeş me heft me kar û xebatekî dabû pêşiya xwe vê komîsyona hanê bi gelek aliya ra civîn çêkirin û danûsandin kirin, godarî kirin. Lê di van godarîkirina de tabî Hinkî guhdarîkirin û civînê wan girtî bûn lê pirê wana vekirî bûn jî û raporekî di encam de raporekî xwe diyar kirin. Piştî ku rewşa başûrê Rojava jî zelal bû ku li wê derê jî pêşiya destkeftinên kurdî ê ku daxwaza otonomî ya federasyon ya ew ê bê girtinê Ew jî heya radeyekî bi serketinê şûn de meclisê komîsyona meclisê rapora xwe diyar kir. Rapor gelek dirêj e, normal ew civîn û hevdîtinên ku kirine ewana jî di rapora bingehîn de yani tekstê wan hene. Lê rapor 110 rûpel hawakî bi tevayî ew kirin yani belav kirin. Di vê raporê de ev piraniya wê li ser li ser civînên vê raporê û kar û xebatê wan û û bi xweşkayî û nizanim çi bi yekdengî û yekrêzî civînên xwe pêk anîne û bi hevdû re hatine. Lê Encamê wê di xalên dawiyê de diyar kirine şeş û hefta de piranî yek jê. Evan mesela Tirkiya ku bê teror û demokratî û nizam çi daxwazên ew ê hene, lê pêşniyarên ku hene tenê pêşniyar in, di van pêşniyaran de tenê hinkî ew hene. Yani em ê qanûna destûrî, destûra Tirkiyê biryarê wê pêk bînin, biryarê Yekîtiya Ewropayê lazim e pêk werin. Ew jî hêvî ne, yani ne ku evekî biryarekî taybet in. Di wî warî de yek gotinekî behsa zimanê kurdî, behsa prosedora ku rewşa kurda di destpêka vê komarê heya nuha çi bûye, di dîrokê de çawa bûye, ev mafê û heq û hiqûqên kurda ku hatine binpêkirinê ya jî îro problemekî kurda heye tune ye, di wî warî de yek gotinekî di vê raporê de cî nagire. Ewan pêşniyara jî pêşniyar dikin yanî welatekî eger destûra wê hebe ji xwe mecbûr e wê destûrê pêk bîne. Her çend Tirkiye qanûn û hiqûq pêkanîna wê li gorî îdarê tê rêzkirin. Yanî qanûnê ku hene ne bi wê wateya ku pêk bînin. Ji ber wê jî îqrar dike evê meclisê, evê komîsyona meclisê jî vê îqrar dike ku li Tirkiyê biryarên destûrê, biryarên mehkema, biryarên ew ê nayên bicîkirin. Yani ev ev hewakî vekirî û zelal tê diyarkirin nayê bicîkirin. Evana hêvî dikin ji dewletê, ji hikûmetê evan biryarê qanûna bingehîn û ewana pêk bînin. Yekîtiya Ewropa derheqê Tirkiyê de ya derheqê mehkemên Tirkiyê de gelek biryar û ew hene. Tirkiye wan jî pêk nayne. Normal li gorî îtfaqê navnetewî, îtfaqa wan û Yekîtiya Ewropa, îtfaqa wan a navnetewî biryarên Mehkema Ewropa mafê mirova li Tirkiye jî derbas dibin. Yani ser destûra Tirkiye de ye. Tirkiye mecbûr e wan pêk bîne. Lê heya niha pêk nayne. Tiştê ku li hesabê wan bi pêk tîne, tiştê ku li hesab neyê dewlet pêk nayne. Yani mehkeme pêk nayne. Û di berda rên cuda jî hene. Yani berda cî da mehkemekî dinê vedikin pêşiya wê digirin. Yani ew aliyê wê jî heye. Vê komîsyonê dibe ji dewletê re em hêvî dikin, rica dikin evan biryarên Yekîtiya Ewropayê jî pêk bînin. Yani hêvî dike tenê pêşniyar dike. Yani di warî da jî tiştekî ji bo pêşerojê warê Tirkiyê da jî bingeh da tiştekî tine tenê dibê mafê demokratîk û ew ê em ê ew bikin fire bikin. Lê mesela Kurd da tiştekî nayne. Aliyê dinê tiştekî dinê jî bal dikişîne divê ew ê da dibê aliyê PKK çekteyne bi tevayî xwe fesed ke çek deyne ji xwe di warê pêvajoyê de wek prensîp çek danîn, çek şewitandin, nizanim çi kirin. Lê bi tevayî çekdanînê lazim e aliyê îstixbarata Tirkî yanî MÎTê ve ev bê îspatkirin û pê re hinekî biryar bên sendinê. Biryara wê çi bên sendinê? Yanî ew kesên ku çek deynin, milîtanên ku çek deynin. Ew ê çawa derbasê Tirkiye bibin, çawa entegreyê civatê bibin. Di wî warî de haziriyekî lazim e bê kirin lê evê jî wek ji ew ê merv dibîne ku bi encama çekdanîn û ew ê va tê girêdanê. Yani ew jî tabî nava xwe de dubendîtiyê tîne. Yani ew kesê ku çek deyne eger nizanbe ew ê derbasê welat bibe ew ê çi bike li wê derê çi bê serê wî gelo dikeve hepsê nakeve hepsê di wî warî de jî nakokiya derdixe ortê yanê ev saleke ha komîsyona biratî ha demajoya biratî ha demajoya bira nizanim çi lê ew birayê ku nayê nasîn ew biratiyekî çawa ava bikin ew jî cihê Ew ê ye yanî cihê tirsê ye. Çi mesele ye çawa bira ye tabî mer şîrovekî dinê jî li ser wê dikare bike. Ji xwe serî de me digot yanî ev mesela prosedora ku heyî bi vê pêvajoyê ne ji bo çareserkirina pirsa Kurd e. Yanî Ti meselekî pirskirina pirsa Kurdin e bi zelalî nayê gotin. Aliyê Tirka de aliyê Kurda de her dixebitin ji bo pêşiya vê ew ê bigirin. Yani pêşiya gengeşiyê bigirin û eviya wiha wekî bêdeng pêk bînin. Di van wara de meriv dibîne ku ev prosedora ku wan bi xwe jî prosedora biratî û ew ê nizam çi nav lê dikin ew jî metirsiyê dayî. Em hêvî dikin dîsa warê çekdanîn û tund û tûjî bê rawestandin. Ji xwe ew şerê ku heya nû hatiye tu feydekî nedaye Kurdan û nedaye Kurdistanê. Şerekî tenê zordarî û hovîtî û ew ê aniye ser miletê Kurd. Meriv hêvî dike bê sekinandin ew jî gavek ye belkî meriv rehettir warê civatê de karibe tenê ji bo mafê Kurda, mafê doza netewayetî karibe kar û xebatekî vekirîtir bike. Di van wara de em hinekî gengeşe bikin. Kerem ke. Belê, meriv dikare bi dilekî rehet bêje ku yanî derdorê Dem Partiyê û pkk ev salek zêdetirî salekê hêvîkî wan î mezin hebû. ku wê gelek tişt werin çareserkirin ya jî bikevin riya çareserkirinê. Mixabin piştî rapora meclîsê û piştî mektûba Ocalanî îro ku ji aliyê demê ve hat xwendin, meriv dikare bi dilekî rehet bêje ku gelek dilşikestî ne. Tabî yên ku Kurdistanî bûn yan Kurdistanî difikirin ya Ocalan û pkk nas dikirin, wana diyar bû ku wê ev encam jê derkeve. Encama rapora ku partiyên grûba wan di meclîsê de heye ji dervayê Îyî Partiyê tev beşdarî vê komîsyonê bûbûn û di nava teqrîben neh meh bû ku xebatekî wa dikirin. Di encama wî de ji roja ewil de dewlet Û ev partiyên hana digotin yanî ne ev ev pêvajo ne alaqayî mesela Kurd ra tune ne ne mesela Kurdistanê jî ti alaqayî mesela Kurd va tune ye. Ev destpêkeke ji bo ku em bêjin dewlet bê teror bibe li nav xwe de û li derva ji bo herêmê ji taybet ji xwe ji ev çend bernama de em wetê behs dikin em dibêjin ev destpêk wetê ji aliyê Ocalan ve hat dest ji pardon ji aliyê Bahçelî ve hat destpêkirin mesela Sûrî ketibû rojeva dinyayê rojeva Tirkiyê ku îhtîmal e piştî rûxandina rejima Beşar Esad Sûriye perçe ve ji wê derê jî statûkî Kurd û Kurdistanî derkeve. Ew bi bi wê aqiliyetê vê pêvajoyê dan destpêkirin û dîsa ciyê mixabiniyê ku tiştê dixwestin bi kanala Ocalan li wê derê gelek tişta pêk anîn. Ê ê baş ew e ku yanî dewleta Tirk jî tiştê ku encamê dixwest bi dest nexist Û em bêjin Kurda jî encamên ku dixwestin dest bi dest nexistin lê tesîra Ocalan û û tesîra dewleta Tirkiyê bi rastî ji bo li wê derê neyînî û ji bo statû bi dest nekeve bi eşkereyî yanî ne bi dizî bi eşkereyî li wê derê li ser KSD û li ser YPG PYG bandorek mezin lêstin û bandora wan tesîra xwe li ser kir. Bandora xwe li ser wê derê kir û encamên ne erênî bihatin encamkirin. Lê gava meriv dîsa li rapora parlamentoyê, parlamentoya Tirk, Meclîsa Tirkiyeyê dirêne, ji wê derê jî yanî tu lê birênî bi navê Kurd û Kurdistanê yek peyvek tê tune ye. Heta ji roja ewil de dibêjin, yanî dibêjin me kingê gotiye ku em ê mesela Kurd vê derê çareser bikin ya ev pêvajo çareserkirina pirsa Kurd e. Yan ji xwe dibêjin pirsek wek pirsa Kurd li Tirkiyeyê nemaye. Maye pirsa terorê em em ê vî çareser bikin û li gorî min di di vê siyaseta xwe de dewlet bi ser ketiye. Belkî Ocalan jî bi ser ketî be ji ber ku ji damezrandina pkk heya îro wextê meriv pirêza pkk dirêne, derbasbûyê pkk dirêne ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê Mixabin tiştekî erênî tune. Yanî kî dikare bêje ku tevayî van bedela, tevayî van îmkanê ku hatin dayîn pkk bi her awayî miletê Kurd piştgirî kir, ka ka çi kirin? Ka rojek ji bo Kurd û Kurdistan azad bibe çi kirin? Ya jî di encamê de çi derket ji bo Kurd û Kurdistan? Ya ka kî dikare bêje ku Ocalan gundê xwe jî azad kir? Ya tabî yanî di bernama pkk û Ocalan de Ocalan ji serê serî ve her wextê tu li beyanatê wî ya jî tu li mektûbê wî ya jî tu li axaftinê wî televîzyonê dirênî bi rastî ti car jî soz nedaye ku wê Kurd û Kurdistanek ava bike. Bi xwe dibêje yanî ti armancekî min î wayî ku ez Tirkiyê perçe bikim ya Tirkiyê. Sînorê wî bigorim ya ala wî bigorim ya ji bo Kurda dewletek çêkim. Ti carekî min ne min nexistiye bernama xwe. Her çiqas ku di nav PKK de ên wa fikirî bin jî heya ji me hatiye me wan tasfiye kiriye ku ji bo zirarekî wan nedin dewleta Tirkiyê. Çunkî ji roja rojî ve ew dibêjin em heta yanî vê paşiyê tam eşkere bû ku ji bo entegrasyonê dixebitin. Belkî navê kirine entegrasyona demokratîk ya cumhuriyeta demokratîk ya nizam çîk demokratîk ji xwe ku temaşevana îro mektûba wî gudarî kiribin di belkî di 20 cara de demokratîk hiqûq, demokratîk cumhuriyet, demokratîk nizam çi tev demokratîk pêva daniye ku êdî Kurd ji vê mesela ji vê peyva demokratîk jî ji qewlî Tirka ve uyuz dibin êdî. Ji ber wê yekê divê di serî de Kurd Kurdên Kurdistanî ya siyasetvanê Kurdistanî vê siyaseta dewleta Tirkiyê û siyaseta entegrasyona bi qenala Ocalan bidin deşîfrekirin û ji xwe re alternatîfekî Kurdistanî ava bikin yan nexwe bi rastî wê her carê Ocalan tiştek derxe û wê Kurd li dora wî ji xwe re bizivirin herin û werin û vê carê jî yanî tiştekî wa derxistiye ku Wê kêmanî 15 roja Kurd pê ve meşgûl bin. Gotiye çi? Yanî ji vê mektûba îro piştî piştî salekî ê herî muhîm tiştê ku min dît divê pêvajoya negatîf û pêvajoya pozîtîf. Ya ka te vî ji Kurd derxist îja wê milet îşê wan tune ye ev ev a negatîf çi ye a pozîtîf çi ye ka me çi ji negatîfiya wî fehm kir Ji ber ku dibê ji vê gavpê ve wê bibe pozîtîf ka ev pozîtîf çi ye tê çi manê em bi xwe nizanin. Yanî ne di bernama dewleta Tirkiyê ya ne di rapora Meclîsa Tirkiyeyê van partiyan de a vê pêvajoya li gorî wan demokratîk û biratiyê ne ji bo Siyasetvanê ku di zindana de ne tiştek heye, ne ji bo em bêjin Selahedîn Demirtaş tiştek eşkere derket, ne ji bo gerîlayên ku niha hê li çiyane dixwazin werin mala xwe ji bo wan tiştek derket. Tiştê em dişopînin jî derketiye ew e ku Mixabin, mixabin ew e ku dîsa wek qanûnekî poşmanbûnê derxistine ku ev jî yanî ne tenê gerîla, Kurdistaniya hemî wê rencîde bike. Ez bawer nakim ku Gerîlayên bi qîma xwe û bi dilê xwe û bi zanebûna xwe derketibin ji bo doza Kurd û Kurdistanê werin bêjin em poşman bûne ji bo doza xwe. Lê mixabin dewleta Tirkiyê her çiqas dibêje ku piştî temamî gerîla çek danîn ew ê hê gavek bavêjin ji bo gavekî hiqûqî qanûnî bavêjin ew gav jî tiştê tê xuyan ew e Poşmanbûna gerîla ye. Ne viya miletê Kurd qebûl dike ne jî gerîlayê ku bi hişmendîkî Kurdistanî çûne çiyay nav pkk, refê pkk wê qebûl nekin. Tiştekî din ê giring heye ez dixwazim bala temaşevana bikişînim ku di vê dawiyê de di van çend mehê dawiyê de mesela Îranê derketiye em ê bi ser wî jî biaxivin lê belê Ev pêvajo dibe ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve mesela teslîmkirin û teslîmgirtina gerîla piçekî paş ve bixin ku bixwazibin çawa li Rojavayê Kurdistanê YPG, YPG, pkk, KSD bi kar hanîn li wê derê jî ji bo Kurd statûkî bi dest nexin belkî vê mesela teslîmbûna gerîla piçekî sist jî bikin. Divê di vê meseleyê de jî Kurd hişyar bin ku bi taybet Kurdê Rojhilatê Kurdistanê ji bo ku temaşevanê me dizanin pênc partiyê Kurdistanê ku yek jê jî PJK ji bo pêşeroja Îranê û Kurdistana Rojhilat hevkarîkî çêkirin. Yanî di medya sosyalî de me jî şopand ku gelek ewk hebûn yan kaygî hebûn gelek fikar hebûn ku PJK li wê derê dîsa wek Rojavaya Kurdistanê problema çêke. Heta rexnê giran hanîn ji wan çar partiyê Kurdistanî dinê re. Lê ez bawer dikim ew çar ew pênc partî wextê PJK jî yek ji wan e, kete nav bi hev re îtîfaqek kirin. Ew îtîfaqekî muwaqat e ku bawer dikin bi piştgiriya Amerîka û hemwelatiyê dinayî ku dixwazin li Îranê gorankariyekî bikin û rejima Molla tera bikin. Di wir de wê derfet nedin ku PJAK dikaribe li wê derê tiştê xerab bike. Ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê wate dest bi vê hereketê kirin bi tifaqa ya jî bi piştgiriya Amerîka, Îsraîl, Brîtanya, Fransayê wana peymaniya peymana wan ew bû ku li dijî DAIŞ'ê şer bikin û DAIŞ'a terorîst tundrev li wê derê tune bikin. Di peymana wan de Amerîkî jî dibêjin û yê din jî dibêjin em me ti îtîfaqek ser çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê ya jî ser statûkî Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê ne me wan behs kiriye ne wan behs kiriye. Ji bo wî ez dixwazim bêjim ku wê li wê derê ew PJAK nikaribe van tişta bi kar bîne. Eger carek din em bizivirin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê, Niha rojeva Kurd û Kurdistaniya û ya Tirkiyê jî dagirkiriye bi vê mesela pêvajoyê, bi vê mesela mektûba Ocalanî yek sal piştî salekî çi goriya, çi kir, çi dixwaze bike. Ez bawer dikim ku bi bînfireyî Kurd li vê derê bi awakî bi hestiyarîkî netewî şîrove bikin û bixwînin û di vê navberê de jî partî û siyasetvanê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê ji bo vê pêvajoya ku di dijî çareserkirina Kurd û Kurdistanê pûç bikin û li hemberê wî bi xelkê Kurd re, bi 30 milyon Kurdî re alternatîfek derxin ku dikaribin masekî de bi dewleta Tirkiyê rayedarê dewleta Tirkiyê re rûnên û bi awakî aşîtiyane vê meselê çareser bikin. Belê. Niha Abdullah di gotinê nû û gotinê ku serê însana tevlihev bike û bi di di naveroka xwe de jî tiştekî tê de tune be, di wî warê de gelek şarezayî. Yani navê me nama xwe ya dawiyê da jî mesela ev ê tîne ziman. Yani bi dewletê re zîhinsel li hev kirin. Yani bi mêjî li hev kirin. Yani bi, bi tevayî entegrasyonekî bi, bi hemî fikr û raman û ew ê xwe ve bi Tirkiyê re ya jî vê dewletê re entegrasyonekî ew ê dide pêş. Aliyê dinê serokê Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan ev demekî dirêj e behsa ew ê dikir. Yani ew Tirkiyekî bê teror li piştî wî zêde kir. Herêma bê teror. Yani herêma bê teror mebest cihê ku Kurd lê ne û teror Kurd in, Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îran tevayî da mesela ew ê Kurda bê rawestandin. Di wî warî de Abdullah jî eynî tiştî tîne. Yani dibê ev demokratîk entegrasyon û ew ê ji bo herêmê. Yani di wî warî de tên hevberê hevûdu. Lê ev zîhinsel teror ew dewleta ku dewleta ku heya nuha hebûna Kurd qebûl nekiriye. Heya nuha tu mafekî Kurdan nas nekiriye, zimanê Kurd nas nekiriye, tu tiştekî Kurda nas nekiriye, ew ê zîhinsel îtîfaq ya zîhinsel entegrasyon ya zîhinsel lihevkirin çawa be tabî ev bi serê xwe serê însana tevlî hev dike û vateyekî nava wê de jî valayî. Demokrasî belkî serê her rêzê demokratîk, demokratîk, demokratîk tiştan lê vedike. Lê ev demokrasî jî ji vateya xwe ya bingehîn derketiye. Yani di wî warî de her ku diçe tiştê nû û tiştê ku tu ji maf û azadiya Kurd û ew ê ramanên Kurd û Kurdistanê dûrtir tiştan derdixe ortê, ev jî cihê ew ê yanî balkêşiyê ye nava ew ê de. Di vê navberê de meriv lazim e behsa ew ê jî bike. Yanî ev saleke dan û sandin û ew ê nava partî û rêxistinên Kurdistanê aliyê Kurdistanê de dan û sandin hene. Gelek hewlên îtîfaqa hene. Gelek hewlên avakirina partiyekî nûjen hene. Û evan îtîfaqa her ku diçin em bawer dikin ber bi encam va jî tên. Hem di aliyê rewşenbîrên Kurdistanê de tevgerekî heye bi serê xwe hene û bi hevdûra bi partî û rêxistina re heye. Em ê vê dikin ku evana karibin yekdengî û yekrêjiyekî Kurda bînin rojevê. Wext teng e û dem û bûyer û kiryar hêviya me jî nasekinin. Lê. Evan germayî em bar dikine meha Adarê de wê karibe hinkî tişt mizgînî weke wekî ji gelê me re bê pêşkêşkirin. Di van wara de eger hinekî li nêrnê te hebin di van wara de ji hinkî ew ê bikin û derbasê ew ê bin. Perçeyê din ê Kurdistanê bin ji ber ku bûyera Îranê bi gelek germ e û bûyera Başûrê Rojava Sûriyê wan jî Iraqê jî ew kene em hinkî li ser wanan jî em wextê me çêbe em ê hinkî şîrove bikin. Belê wek xwe jî behs kir bi rastî yanî eşkere bû ku ji entegrasyonê pê ve ti siyaseteka pkk û Ocalan tune ye. Mana entegrasyonê jî ew e ku heya niha ji Atatirk û heya îro yek dewlet, yek milet, yek al û yek ordî û yek ziman e. Di dervayê vî de mesela tu dirênî di em bêjin komîsyonê de ya partiya serekeyî ku goya qaşo ji bo mesela Kurd hatiye avakirin ya jî mesela Kurd daye pêşiya xwe ya jî em bêjin kesên piştgiriya wê dikin û dengê xwe didinê Kurd in. Wana bi xwe tiştekî wan neaniye zimanê. Heta di şerhê xwe da jî dayî şerh danîne goya. Di şerhê xwe da jî negotine yanî tiştê talebên ku îro acîl in negotine ji bo zimanê zikmakî perwerdeyî ya jî zimanê kurdî bibe zimanê fermî yê duyem ya jî tiştên wan acîl yanî di şerha wan da jî tune tê wê manê ku di tabana xwe de dixwazin manîpulasyonekî bikin ku Wek qaşo vana çi dibe bira bibe. Ji alîkî ve hûn dizanin yanî ev heftiya derbas bû. Heftiya 21 Sibatê roja zimanê zikmakî yê navneteweyî bû. Heta dem Partî û hemî partiyê Kurdistanî ji bo wî li gelek ciya xwepêşandan kirin û belavoka bela kirin. Li wê derê li Diyarbekir û li welatê li bajarê din a wî karî dikin lê ev çend me neh mehe Di nav vê pêvajoyê de aktorekî ku weka me behs kir yanî goya Kurda temsîl dikin di tu warî de vê meseleyê neanîne ziman. Ev jî cihê balkêşiyê ye. Divê meriv ji Kurdistaniya re bêje, ji Tirk li Bakurê Kurdistanê re dîsa dibêjim divê meriv deşîfre bike ku xêrek ji vê Ocalan û Dem Partî û derûdorê pkk ji Kurda re tune ne tenê li Bakurê Kurdistan li ti derê dinyayê çawa ku Tirkiye naxwaze li ti derê dinyayê Kurd statûkî bistînin Ocalan jî xistine bin bandora xwe ya jî bin bi her awayî wek bûye merivê wan ku ketiye xizmeta wan li her derî bi vê siyaseta xwe berdewam dikin. Lê bi taybet Bakurê Kurdistanê bi hezara civîna çê dikin bi bor û derewa ku qaşo di navbera Ocalan û dewletê de tiştê bi dizî heye. Bira tiştê bi dizî çi heye? Madem tiştê bi dizî heye bêjin bira eşkere bike ev dewlet. Ka dewlet ji bo Kurda wê çi bike? Tiştekî bi dizî tune ew jî tev derew in. Wa hêdî hêdî hele û erzan dibe Ocalan yanî bi xwe îro piştî salekî û kako me behs kir yanî mektûba wî rojev rojev ew e entegrasyona demokratîk e. Entegrasyona demokratîk li ser tunebûna miletê Kurd e tê avakirin. Eger tu nebêjî Kurd miletek in, mafekî wan î ku ji miletbûnê tên hene. Evana zimanê perwerda bi ziman e, em bêjin siyaseta demokratîkî kurdî ye ya jî statûkî ji bo Kurdistanê ye. Ê baş e tu çi ye yanî? Tu ji vê entegrasyonê ji Kurda re çi derxî ku tu piştî 50 salî hatî nuqta entegrasyonê ji dewletê re piştî hevka pêvçûn û hevka windakirinê mezin, piştî hevqas qatlîam û piştî hevqas şehîdbûna xort û keçên Kurda û malwêranî tu hatî entegrasyonê. Eger ku em viya deşîfre nekin, em ê nikaribin di pêş de hem ji miletê Kurd re hem ji dewleta Tirkiyê re alternatîfekî netewî derxin. Bi wê manê ez dibêjim piştî vê deşefrasyonê Ez jî hêvîdar im ku ev 30 milyon miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê û li metrepolên Tirkiyê dijîn, wê ji xwe re ji bo çareserkirina pirsa Kurd rêkî peyda bikin. Ji bo wî jî riya ya jî wezîfayê herî mezin dikeve ser partî û rêxistin û kes û kesayetiyên siyasetmedarên ku doza Kurd û Kurdistanê dikin. Ez jî hêvîdar im dîsa Mesela tê gotin ku PWK û Heq Par gelek nêzî hev bûne ji bo bibin yek partî. Di wê navberê de bawer dikim 14 15 edarê de li konferansekî netewî li Diyarbekir tê li darxistin ku di dervayê dem Partî û Xudaparê û ê wek wan de hemî Kurdistanî beşdarî wê hemî siyasetvanê Kurdistanî beşdarî wê konferansê dibin. Ew jî îşaret e yê ku nikar bibin yek jî wê bi hev re platformekî ya jî berekî netewî çêkin û ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê alternatîf derxin. Dîsa medya sosyal jî behs dike 100 kesên serbixwe ew ê dora dawiya edarê da li Diyarbekir ew ê jî konferansek çêkin. Em hêvîdar in ku ev lêgerîna Kurd û Kurdistanî bi xwe re tifaqekî Kurdistanî bîne û dikaribe bibe alternatîf ji bo miletê Kurd ku miletê Kurdî ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê xwe li dora wî bicivînin. Yanî ez jî di vî awayî de geşbîn im û hêvîdar im wê tiştê baş çêbibin di vî demek nêz de. Belê. Hêvîdar im. Yanî kesê ku heya niha ji Apo û polîtîka wî û ewa wî hêvî dikirin û xwe pê ve girê didan û bûbûn mirîd û ew ê wî çavê wan bê vekirin û piçek şiyar bibin, zanibin ku ti xêrekî ji ji Apo û ew xeta ku ew nîşan dide tê de tiştekî nemaye. Qenepe ji îro pê de ew xwîn û tehda û zorbatiya ku kişandine Malbatên Kurd mal nemaye ku şehîdekî nedabe li xwe bizivirin, dora doza xwe bizivirin û em hêvîdar in dengê Kurda ji îro pê de xurttir derkeve û dev ji ew ê wê wê bêhêvîtî û ewa ku Abdullah dide pêşiya wan jê xilas bibin. Em zanin îro Rojhilata Navîn jî dikele. Yani dervayê dervayê Bakur ku ew kelandina Rojhilata Navîn bêguman bandora xwe li Bakur jî dike, li Tirkiye jî dike, li herêmê tevayî dike. Şixun yani ji dîrokê heya nuha guherandinên bingehîn ê ku li cîhanê çêbûne ji Rojhilata Navîn dest pê dikin. Ev îro kelekela ku Rojhilata Navîn jî tê kirin piranî li herêma me digere, herêma ku Kurdnişînin jî digere, li derdora Kurdistanê jî digere ji bo wê ji bo me bi taybetî girîng e. Em zanin demekî dûr û dirêj e Amerîka û Îsraîl va li hemberê Îranê rejîma Îslamî ya Îranê a tundrew ku ji aliyê Kurdistanê va dewletekî mêtinkar perçekî başê Kurdistanê jî bin destê wê de û bi hovîtiyekî dijwariyekî gelek mezin tê pelçiqandin di rojeva cîhanê tevayî de ye û tê Pêşbînîkirin ku ew hêza Amerîkayê ku îro bê hempa li derdora Îranê civiyaye, gemiyê wan ê herî giran li Behra Spî tên bicîkirin, Behra Naverast a min em bêjin û li Okyanûsê li jêrê Îranê jî bi cîwar bûne û tehdîtên gelek mezin li ser Îranê heye. Û 28ê meha yekê vir de, meha 12 vir de Xwenîşandanên gelek berfire li Îranê çêdibin. Heya niha Îran dibê resmî dora 3000 û tiştekî hatine kuştin lê warê xeyrî resmî ya jî dezgehên navneteweyî dibêjin 20,000 jortirî bê jortirî 20,000ê xwenîşandan hatine kuştin. Bê ku birîndar û û gelek girtiyên bêhêjmar hene li zindanên Îranê de bin îşkenceyê hovane de dijîn. Evan hemî gengeşeya û nerazîbûniya Îran Îraniya tevû Kurda û Belûcî û Azerî û û xelkê Fars û ew ê jî nasekine. Vê navberê de Kurdistaniyan ew kirin. îtîfaqekî çêkirin. Man Partiyê Kurdistaniya bê yek du partiya ku danûsandin bi wan re jî heye îhtîmala ew jî têkevin nava vê îtîfaqê. Eger nekevin nava wê bereyê jî mimkûn nava îtîfaqekî da bin nêzîkê wê bin. Ev îtîfaqa hanê ji bo Pêşerojê eger lêdanekî li Îranê hebe, guherandina rejîmekî hebe, evan rêxistina bi hev û dû re karibin ew bikin. Rêbazekî xwe îdarekirinê. û guftugoya li li danûstandinan bikin îtîfaqekî hevbeş kirine. Em hêvîdar in ev îtîfaq serkeftî be û em bawer dikin ku vê germayiya nava ew ê da jî têkilî wan ê navnetewî ew ê jî hene xurt in û îhtîmalekî mezin heye Îran ew qasa hêz û û qeweta xwe û leşker li li vê herêmê daye hev bê lêdanekî jî derbas nabe. Yani ne mimkûn e ku lêdanekî neke ama ev lêdan dikare bibe egerê guherandina rejîma tundrew a îslamî lê dikare piçekî wan zayîf bike ku ewekî demdirêj bike. Ev jî dibîne ser muxalefet Çiqasî kar be wê Kurd muxalefeta wan ser ev e. Yekîtiyekî ji nava xwe de kirine. Lê nava Farsa de problem e. Tabî îdara Farsa de problem e û ev îtifaqa yekîtiya Kurdan mesela kurê şah tu bi bi tundî li dijî vê ew ê derket. Hê neteweperestiya wî mêrike bû 40 sal e, 46 sal e li dervayê Îranê ye Lê ew damarê wî yê neteweperestî cîda xwe girt dijê ew ê Kurda beyanekî derxist yek netew, yek al, yek dewlet, yek ew ê wek Tirkiye ew ê jî hanî ziman lê xwaniya xwe ji rejîmê re xweş dike. Lê nava Îranê de em dizanin bingehekî wî ya berfireh tune ye. Lê hêzên navneteweyî mes Amerîka ye, dewletên Ewropa ne ew ê çawa tev bigerin Bi rastî zelal nine. Metirsiyekî heye ku kurê şah jî bînin ser hukum. Lê ha kurê şah be ha ê dinê be Kurd yekrêz in li hember pêşerojê. Meriv hêvî dike ku pêkhateyên dinê jî îtîfaqê navxwe de çêkin, karibin îtîfaqekî aheng ku li dijê vê rejîma hanê hemî hêza bigihîjin hevûdû ji hevûdû cuda nebin. Çiqasa ev muxalefet û îtîfaqa pêkhateyan hebe, ketina rejîmê, guherandina rejîmê warê navneteweyî de jî bêtir dikeve rojevê. Di wî warî de metirsiya herî mezin heyan wan nav Farsa de îtîfaqekî ew ê tune ye. Kurê şah xwe dijîne lê bingehekî wî tune û Amerîka gelek zorê dide Iraqê ji ber ku Iraq piraniya wê Şîe ye û kutleyekî Şîe a herî mezin jî bi Îranê re tevdigere. Heşdê Şe'bî ku li Îran li li Iraqê hatiye avakirin ku vana em dibînin Yani ew ew êrişê wan ê ser Kurdistanê û bûyerên ku heya niha jî evana jî bi Îranê ve girêdayîne. Yani ji hikûmeta Iraqê wêdatir piranî emr û rêberiya xwe ji Îranê digirin. Amerîka di vî warî de zorê li Iraqê dike ku ew hikûmeta nû gava çêbe ev ê hikûmetê ne piştgirî Îranê be ya di dûa jî gelek zorê li wan dike ku ev grûbên çekdar ji holê bên rakirinê ya jî entegre dewletê bibin. Eger dewletekî hebe ordiya wê tenê çekdar be ne ku her partiyekî rêxistinekî ewekî ordiyê wan hebin çekdarê wan hebin di wî warî de bêserûberî û ew çekdarên ku heyî ji ku derê emir bistînin ew ê li gorî wan tev bigerin ew jî bêserûberiyekî li wî welatî çê dike ev jî li hesabê Amerîka nayên ji bo wê Amerîka ew hêzê xwe yê Sûriyê jî kişandin Iraqê û niha jî ew berpirsyarê wan ê Barak berpirsyarê wan ê Rojhilata Navîn ne ê Sûriyê bû lê xwaniye pirsgirêkên Rojhilata Navîn jî pêva girêdaye Do wan serdana Iraqê kir berpirsyarê hem Iraqiya û hem jî Kurdan re danûsandinê wî çêbûn. Evan encamê danûsandina hemî projeya Amerîka ku li Iraqê jî neyle hêzekî desthilatdariya Îranê piçekî tengtir bike. Lê di wî warî de çiqasî serdest be nizanim. Di van wara de xwazîn hinekî şirovê xwe em bikin. Yani belê zamanê me jî teng dibe ji xwe rast e. Bi rastî yan tiştê ku meriv dixwîne ya dixwaze bibîne ya jî meriv dibîne li Îranê Amerîka hatiye noqtekî ku wê rejimê bigorîne. Rejima mala bigorîne ji xwe Teqrîben sal û nîv du sal e ji mesela heftê Oktobrê li li Îsraîlê ku Filîstîniya Hemasê êrîş bir ser û wir vir da. dest pê kirine ku li vê Rojhilata Navîn rêxistinê terorîst nehêlin. Tabî bi taybetî ev rêxistinê terorîstê Rojhilata Navîn zêdetirînî heta Efrîqa jî zêdetirîn ên piştgirê wan dewleta Îranê. Ya tê we mane ku yanî dewleta çawa ew rêxistinê terorîst in ev jî dewletek terorîst e bi wê maneyê biryar dane ku wê dewletê bi awakî rejima wî bigorînin. Ez jî wek we difikirim yanî ez bawer dikim ku Amerîka heya niha hê muxalefetekî ku bîne ciyê van mela peyda nekiriye. Lê gava were noqta dawî ji wan re zehmet nîne. Yanî tedî wextê meriv li Sûrî dirêne meriv dibe ev Amerîkayî êdî çi bixwazin dikarin bikin ji ber ku ji bo Colanî 20 milyon pere dabûn kî wî bigire pere bidine wan hanîn Colanî ewan kir serokê muwaqet yê Sûriyeyê. Demekî ji wan re zaf xerîb nîne ew dikarin sibê Kurê ya birayê Hemanê jî bînin bikin mezinê Îranê lê gerek ew merivê wan be ya girêdayê wan be. Ji bo wî ê herî muhîm di wê navberê de li Îranê û li Rojhilatê Kurdistanê ya li Belûciya, mintîqa Belûciya divê xelkên gelên Îranê tev Amade bin ji bo ku gava tiştekî wa çêbû hema taybet her kes dikaribe herêma xwe bixe destê xwe. Ez bawer dikim çend cara partiyên Kurdistanî demej dan ku bi awayê eskerî û siyasî û sosyal û bi her awayî amade ne eger tiştek bibe xwedî li welatê xwe derkevin. Tabî dibê wek Îranê nê serê wan, wek Kurdistana şey pardon Sûriyeyê, wek Rojhilat Rojavayê Kurdistanê Ew nîn bin. Yanî me li Rojavaya Kurdistanê me digot ji xwe ha ho 100,000 şervanê QSD'ê hene û ji orduya şara quwetlîtir in kingê bixwazin ew ê Sûriye tev bixin destê xwe ha komedî nav 24 saeta de tiştek bi destê wan ve nema. Bawer dikim ev jî ji bo Rojhilata Kurdistan jî wê bibe tecrûbekî mezin. Ewane hazir hazirîkî ji bo wan tê kirin, ji xwe hazir dikin, xwe amade dikin ji bo rûxandina rejima Malla. Ji aliyê din Belûcî jî hazirîkî wan heye. Tabî ji ber ku nifûsekî mezin jê Azerî ne û Faris in, Ez bawer dikim wana hê bi awakî ku xwe birêxistin kirî derkevin li hemberê rejimê xwe hazir kirin berçav xuya nake lê wa tê şîrovekirin ku niha di navbera van grûba yan navbera Kurd û Belewcî û Azerî û pêkhatiyên din a dibêjin lêgerînekî ku bi hev re tifaqekî bikin ser pêşeroja Îranê heye. Tiştê muhîm ew e ji bo me ji bo Kurd û Kurdistaniya Kurdê wê derê bernama wan hazir be gava tiştek bû mesela xwe yî neteweyî bidin pêşî wek ku apo apo apocîtiya pêşkêşiya wan kir nizam demokratîk Îranek dizam çîkekî din li wir jî nexin rojeva Kurda û wan ji riya wan dûr nekin. Zaf zemanê me nema em piçekî dixwazim di sê cimle jî basa Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Wek destpêkê de jî me got yanî gorankariya vê dawiyê belkî tam ne bi hesabê Tirka be lê ne bi hesabê Kurda ye ne bi hesabê Amerîka û Îsraîlê jî. Hêdî hêdî Kurd ber bi statûkî nîva diçin her çiqas di wê derê de 29 çileya pêşîn ew kiribin jî çileya paşîn pardon peyman çêkiribin jî Kurd niha do min dît demecekî Mezlûm Evdê jî heye ku dibêje me statûkî xwestiye lê me nav lê dananiye me gotiye em ê li ser axa xwe li gund û bajarê xwe ew ê Kurd xwe bi rêva bibin me jê re navekî statû lê danekiriye tê wê manê ku Em bêjin bi alîkariya rêzdar Serok Mesûd Berzanî û carek din têkiliyê wî bi Amerîka û dewletê din re ji bo Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî statûkî bi dest bixin xebateka baş heye. Ez bawer dikim ku hêdî hêdî wê komîsyona 26ê Nîsanê bikeve nav xebatê û hêdî hêdî mesela netewî ya jî grûbekî netewî ser mesela çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bibe berpirsyar. Ne ku ENKS here ji xwe re li beqan û wezîr û nizam çi bigere ya jî HSD here ji xwe re li waliya û nizanim cîgirê seroka û cîgirê wezîra bigere. Ev ji bo Kurd û Kurdistaniya wê xeterekî bi xwe re bîne, divê rê li pêşiyayê were girtin, li Rojavayê Kurdistanê Kurd yekrêziya xwe çêkin û bi meşrûbûna mafê wan î ku ji netewbûnê tê bidin pêş û bi colanî re bazariyê baş bikin û dostê xwe yî ku ji berê de dostaniya wan kirine ya zirarê mezin nedane Kurd û Kurdistaniya û berjewendiyê wan û Kurda îro bûne yek bi hev re dostanî bikin, vê meseleyê bi awakî dinê bidin çareserkirin. Hêviyekî min î mezin heye û bi vê minasebetê ez serkeftinê dixwazim ji her du perçê Kurdistanê Rojhilat û Rojava re û ji temaşevanan re jî spasiya xwe dişînim. Êvar baş. Bi xwestekê dawiyê bernama xwe bigirin, em hêvîdar in û daxwaza me ji rojên pêşî ew ê da jî her tim em tînin ziman, her perçekê Kurdistanê bi hêviya yekrêzî û yekdengiya miletê Kurd û Kurdistanê. Navbena her çar perçeyên Kurdistanê jî bi ahengiyekî, têkiliyekî neteweperestî nava wan da û rê û rêbazekî heya karibin hevbeş ji bo Kurd û Kurdistanê pêk bînin. Di vî warî de hêviya me mezin e û xurt e û bi vê bîr û baweriyê, bi vê ramanê em hatin dawiya bernama xwe ya îroyîn. Heya heftekî din ê bimînin bi xêr û xweşiyê de.